PKK ji şingalê vekşiya îro li ser daxwaza hikûmeta navendiya Bexdadê PKK ji şingalê vekşa piştî şikestina wê li Efrînê. Tevî ku berdewam Encûmena Ruhaniya Êzîdiyan û aliyên navxwî û hinek aliyên navdewletî daxwaz ji PKK kiribû ku şingalê vekşin, lê PKK bi wê yekê razî nebû. Ji aliyê xwe ve Wezareta Pêşmergeya Herêma Kurdistanê çend caran li ser zarê berdevkê xwe û diriya daxuyaniyên fermî de daxwaz ji PKK kiribû ku ji xaka wê derkeve û şingalê bi cih bêle, lê PKK bi wê yekê razî nebû. Niha jî dema ku PKK bi navê berxwedana Efrînê û berxwedana serdemî bajarê Efrînê û bajarok û gundewarên wê talan û wêran kirin, îro li ser daxwaza hikûmeta navendiya Bexdadê bi hêsanî û bi kergî PKK şingalê bi cih dêle û di demekê de jî çi rêz û hurmet ji Herêma Kurdistanê re negirtibû. Di 25 meha Nîsana sala 2017 de hikûmeta Herêma Kurdistanê topbarana Tirkiye li ser şingalê şermezar kiribû û daxwaz ji PKK kiribû çi hinceta ji hikûmeta Tirkiye re nehêle û şingalê bi selamet bihêle û bi cih bihêle. Lê PKK çi guhdan tu carî nedaya hikûmeta Kurdistanê û di kiryarên xwe de li dijî Kurdan li şingalê û Efrînê û Kurdistana Sûriyê de berdewam bûye. Hefterî bi wê yekê endamê parlamentoya Bexdadê yê berê û siyasmetdarê Kurd Dr. Mehmûd Osman li ser nakokî û kêşeyê navbera PKK û hikûmeta Herêma Kurdistanê de bi şaş hejmartibû û gotibû vekirina bereyekê di navbera hikûmeta Kurdistanê û PKK de tiştekî şaş e û divê li heftê geştinek çê bibe û divê PKK vê tiştê zanibe û êdî çi problema ji Herêma Kurdistanê re duriz neke û şingalê jî bi cih bihêle. Lê di demekê de ku berpirs û serkirdeyên artêşa Tirkiye ragihand ku wê artêşa wan şerê PKK bike ku çi li Efrînê be yan li Qamişlû be yan Şingal û Qendîlê be, lê PKK bi navê berxwedana serdemî û şoreşa Rojava dest bi wêrankirin û talankirina bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kiriye. Roşenbîr û nivîskarên Kurdan dibêjin ku PKK û peyadê dev ji Kurdan bernade heta ku Kurdan tune bike û malên wan wêran bikin û ji xwe şerê Efrînê jî destpêkirina valekirina Rojavayê Kurdistanê ye ku peya PKK vê siyasetê dide meşandin. Ji aliyê xwe ve Parlamentera Kurda Êzîdî eşkere kir ku bi sedema hebûna PKK li Şingalê şepêleke derbederiya Kurdên Êzîdî yên Şingalê wê dest pê bike. Viyan dexîl nûnera Kurdên Êzîdî yên Şingalê li Perlemanê Iraqê de ragihand bû ku bi sedema hebûna PKK li Şingalê û gavxwarina berdewamiya Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye bêjinabirina PKK li Şingalê metirsiyeke mezin li nava xelkê Şingalê bilav bûye. Endama Perlemanê Iraqê daxuya kirin ku hebûna PKK li Şingalê û gavxwarinên Erdogan li ser Şingalê bûne cihê dilgiraniya xelkê Şingalê û got ku ji ber van sedeman şepêleke derbederiyê ji Şingalê di demekê nêzik de dest pê kir.